Dem baş, em ji navçeya Sûrûca Rihayê li gel we nin. Di navbera Sûrûc û Rihayê derdora 40 kîlometre heye. Sûrûc cînarê Kobaniyê yanî aliyê din yê Sûrûcê Pirsûsê Kobaniyê bajarê Kobaniyê ku li hemû cîhanê wek remz û her wiha sembola berxwedana Kurdan tê destnîşankirin. Lê belê Kobanê van rojan di bin gefa gef û êrişên Artêşa Niştimaniya Sûriyê ku di bin kontrola Tirkiyê de ye, lewra ev demekî hem Tirkiye hem jî Artêşa Niştimanî ya Sûriyê ku wek SMO tê zanîn hewl didin ku êriş bibin ser Kobaniyê. Heta hin balafirên bê mirov wek ÎHA û SÎHAyên artêşa Tirkiyê jî êriş biribûn ser çend gundên Kobaniyê jî. Ev demekî ku Tirkiye jî Ji bo sînorê Kobaniyê, sînorê Rojava û Bakurê Kurdistanê hin sewqiyatên leşkerî dike. Ew mewziyên xwe xurt dike. Ji xwe di navbera Sûrûc û Kobaniyê de jî diwareke bilind hatibû lêkirin. Bi tevahî em dikarin bêjin ku navbera her du aliyan de ji xwe diwarekî heye. Lê belê Tirkiye amadehiya êrişekî dike. Medya Tirkî jî behs dike. Li aliyê din jî Tirkiye ji aliyê Elbeyliya Kîlîsê ve dikeviyê Sewqiyatên xwe yên leşkerî ji wî aliyê ve ji El Bab û Cerablusê ve jî em dikarin bêjin ku sewqiyata xwe ya leşkerî jî dike. Niha rewş li Sûrûcê asayî ye, gelekî asayî. Niha hevkarê min bila Farûk Uysal jî vê meydana Sûrûcê nîşanê we bide. Li vê derê hejmareke kêm bi jî penaberên ji Kobaniyê henin. Mamo merheba ji te re. Tu xelkê Sûrûcê yî? Na. Tu ji ku derê yî? Ez ji Sûriyê me. Tu ji Sûriyê, ji ku derê Sûriyê yî mamo? Tu ji Kobaniyê yî ya? Na, na. Xwazî çi bêjî? Ew naxwazi biaxive. Erê naxwazim biaxivim. Mamo merheba ji we re. Hûn çawa in? Baş in? Xelkê Sûrûcê nin? Sûrûcê, ev xelkê Sûrûcê ne. Halê we çawa ye? Rewşa we çawa ye? Pir rind e, baş e. Derbas dibe ji te. Niha li vir penaberên Efrînî û Kobaniyê henin. Rewşa wan çawa ye? Ne rind e, dirimê wan e ne rind e. Pira talîke ye. Niha îhtimal heye operasyoneke ser Kobaniyê çêbibe, êrişekî ser Kobanî çêbibe. Hûn wek Kurd çawa dibînin, çi dixwazin? Em dorxin nabînine. Dorxin nabîne, hizûrê nabînine. Ew jî birayên me ne, ferq tune biratiyê me ne. Em naxwazin xûn bimeşe, em naxwazin ti zerar bide. Însanlixî em dixwazin. Em barişê dixwazin, em her tiştî dixwazin yanî. Binê hizirîn be. Zor spas mamo merheba ji te re jî. Ger êrişeke, operasyoneke ser Kobaniyê bibe, wê çi zirar û ziyan bigihîje ser Sûrûcê? Hûn ditirsin ku operasyoneke çê bibe? Berê hatin 250 hezar însan me vê derê îdare kir. Em xwe 100 hezar in, me 250 hezar vir îdare kir. Ma çira operasyon dibe? Em vê derê em naxwazin şer bibe. Em gî birayê hev in. Ma çira şer? Li sînorê Kobanê û Sûrûcê qe hereket heye? Beriya çendekî dibêjin hinek sewqiyatên eskerî çêbûye. Wela me nedî sewqiyat bûye, yalnız dengî tiştekî ji tune rehet e ew dera niha. Niha sakîn e, aram e. Niha sakîn e, me tiştek nebîstiye. Got hey jî nizam em neçûne sînor e. Baş e, ka em berê xwe bidin. Merheba ji te re. Tu ji Efrînê yî bawer im? Erê. Erê. Belê, naxwazim biaxivim. Bi rastî jî yanî penaberên Kurd ên ji Rojava ji ber tirs û metirsiya ku bo Sûriyê bên vegerandin, bêne desteserkirin lav Tirkiyê naxwazin biaxivin. Hejmareke li vir in ka ew kesên ku yanî li vê derê vê meydanê serê siba tên hemaliyê dikin xort û ciwanên penaber ên ji Efrîn û Kobaniyê lê wekî ku me got ew ji tirsin. Mamo merheba ji te re. Tu xelkê ku yî? Xelkê Sûrûcê me. Xelkê Sûrûcê ye. Halê we çawa ye? Hûn baş in? Baş e, baş e. Niha tê gotin îhtimal heye ku operasyoneke bibin ser Kobaniyê. Tu dixwazî çi bêjî ser vê meseleyê? Walla em naxwazin operasyon bibe. Em bê bira rindî çêbe. Bira saxlıq çêbe. Ku operasyoneke çê bibe ser Kobanî, wê çi zirar û ziyan, tesîra wî li ser xelkê Sûrûcê wê çi be? Ê milet zerar ziyanê dibîne, milet perîşan dibe, feqîr fuqara perîşan dibe. Em naxwazin operasyon bibe. Li aliyê Kobaniyê qe eqrebayê we, xizmê we hene? Ê giya hene, ê giya hene. Ê Sûrûcê gî nîvî li wir in, nîvî li vir in. Ew ditirsin mesela hûn qe bi wan re xeber didin? Ew Na, em xeber nadin. Telefonê me cem hev tune nin. Niha bi rastî jî beriya em kamereyê vekin li vê derê ne deh kes hebûn penaberên ji Efrînê, ji Minbicê hebûn, Kurdên Minbicê hebûn, Kurdên ji Kobaniyê hebûn. Lê wekî ku me got yanê ditirsin, dibêjin Wê tiştekî were serê me, ji loma jî naxwazim biaxivin. Wekî ku me got, niha ez bi dawî bikim. Rewşa sînorê Kobanî û Sûrûcê niha asayî dixuye. Her çiqas beriya demekî Tirkiye sewqiyateke leşkerî bo di sînor biribi jî hin cîhazên xwe birî li wê derê. Lê sewqiyatê herî zêde em dikarin bêjin ku ji aliyê Elbeyliya Kîlîsê ve ji bo Elbab û Cerablusê tê kirin. Ji xwe li bendava Tişrînê û her wiha li Qereqozaxê, li gundê Qereqozaxê ku Tirba Silêman Şah jî li wê derê ku Tirkiye dibêje ew axa min e, bi awayeke hiqûqa navdewletî de jî ji xwe wisa ye. Li wê derê şer di navbera hêzên Hesede û hêzên Artêşa Niştimanî ya Sûriyê de diqewime. Her çiqas agirbesteke hatibû ragihandin jî pirî caran Hesede dibêje ku Artêşa Niştimanî ya Sûriyê ku ser Tirkiyê de ye ew vê agirbestê binpê dike, îhlal dike û car caran êriş her du aliya ma jî tê kirin. Em dikarin bêjin ku êriş herî zêde bi dronan tê te kirin. Her du alî jî bi dronan êrişê hev dikin. Pire Tişrîn û her wiha Qereqozax gelekî girîng e. Ger li wê bi dest keve îhtimal heye ku li ser Kobaniyê jî operasyoneke bibe. Heta dawiya heftê ev agirbest bi navbeynkariya Amerîkayê hatibû dirêjkirin. Ka piştî dawiya hefteyê wê rewş çi bibe? Ev yek jî bi rastî xelkê Sûrûcê jî herî zêde meraq dike. Bêguman hemû Kurdên li cîhanê jî vê pirsê, vê yekê meraq dikin.